Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Wez govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Bi mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Bi mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Li ber dengê çîka, li siyê holika. Li ber dengê çîka, li siyê holika. Her roj xewê radibim, kar û merê xwe dikim. Her roj xewê radibim, kar û merê xwe dikim. Dîndinê çiya, çava kil didim. Dîndinê çiya, çava kil didim. Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Wez govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Bi mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Bi mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Efrîna fere bi dar û bere. Efrîna fere bi dar û bere. Bi rez û bi zeytûn e, bi deşt û bi henar e. Bi rez û bi zeytûn e, bi deşt û bi henar e. Tev xêr û bêr e, ji zêr bihatir e. Tev xêr û bêr e, zêr bihatir e. Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Kurdim Efrînî me, cotkarim gundî me. Govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Wez govendî Stenbolvanim, xwendevanim hozanim. Bi mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Mal û xwedanim, ez ne sêwî me. Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Bernameya xwe bi vê strana xweş me dest pê kiriye. Bêguman heger ku stranekî li ser Efrînê bêye gotin, taybet ji devê ciwanan were gotin, bi destê ciwanan were awazkirin, her û her wê mijara me ev e ku du ciwanên ji bajarê Efrînê, Efrîna dagirkirî, bûne mêvanên bernameya me. Her du ciwanên me jî stranbêj û amûrjen in. Bi hev re wan nas dikin, bernameya xwe bi van stranên xweş didin destpêkirin. Destpêkê ji bona we bêguman dubare dibêjin rojbaş û mêvanê xwe ji wer din naskirin. Mêvanê me Mihemed Nûr Mistefa, stranbêj û amûrjen. Ji bo te dibêjim rojbaş. Rojbaştir. Tu çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Baş im, gelekî spas. Baş im, ez jî spasiya we dikim. Gelekî spas. Spasiya kanala Stêrk TV dikim. Ji ber ku em anîn bernama xwe. Belê. Spasiya we dikim. Em jî spas dikin. Gelekî spas. Bêguman destpêkê dibêjim dengê te her hebe, destê te jî sax be ji bo strana ku te ji me re wekî destpêk aniye ser ziman. Mêvanê me yê duyemîn jî Mihemed Mistefa. Hûn her du jî kurxalê hev in. Kurê xalê te ye? Erê. Erê. Ji bo te jî dibêjim roj baş û tu bi xwe jî amûrjen e. Roj baş, eh. Belê. Tu çawa ye rewşa te çi ye? Baş elhamdulillah qedê hûn çawa ne? Baş in gelekî spas dikin. Mihemed Nûr em destpêkê ji te dest pê dikin. Te strana xwe bi ya ez Kurd im Efrîne me Efrînê me te dest pê kiriye. Bêguman her û her jî wê nameya te ew be ku tu bi xwe ji bajarê Efrînê ye bîranîn êş û azarekî te bi dagirkirinê û mijarên wekî dî re heye. Ji bo wê jî ji me re wekî destpêk yanî bibêje çend gotinê te hebe ku te vê strana hanê da destpêkirin, tu bi xwe jî ji bajarê Efrînê ye, em wê wekî destpêk bi hev re guhdarî bikin. Destpêkê spasiya we dikim. Dîsa carek din. Efrîn min xwest vê stranê bêjim ji ber ku remzê Efrînê ye. Em Kurd in Efrînî ne. Wekî dibên Efrîn bi hunerê tê nasîn. Efrîn bi hemû tiştî navdar e. Lê piştî dagir bû ez nema çûm Efrînê. Ev heşt sal in ez ji Efrînê dûr im. Lê min xwest ez êşek me derbas kir bi koçberiyê, penaberiyê me êşek derbas kir. Min xwest exa fêrî stran û muzîkê û tembûrê bikim. Ji bo ez êşa milet bînim ser ziman bi stranên xwe, bi awazê xwe, bi tembûra xwe. Eman te dî dijmin dixwaze her tim me qir bike, folklorê hinda bike, Kurda hinda bike, dîrokê hinda bike. Lê li hember wê jî ew gerek e, hêz gerek e. Ez jî wek xurtek Efrînî min nexwest yanê rast e bi sîlehê em li hember wan neskinîn. Lê eman em ê bi muzîka xwe, bi awazên xwe, bi stranên xwe, bi bi tembûra xwe em ê li hember wan biskinin, şer li hember wan bikin. Li hember wê ji bo folklora me neyê qutkirin ema hinda nebe. Û bi hezaran yanê xurt jî wek me hene, keç jî wek me hene. Ew jî xwe fêr dikin û ez serkeftinê ji wan hemiyan re jî dixwazim. Belê. Mihemed Nûr ez wê bipirsim temenê te niha çi xweyse ye? Temenê min niha ez 18 sal im. 18 sal e. 18 heşt sal in jî te Efrîn nedîtiye. Yanî temenê te dema ku hûn ji Efrînê derketin deh salî bû. Te biçûk bû. Ji deh saliya xwe wê de te xwe fêrî muzîkê û stranan kir an? Erê ez piştî hatim Şehbayê. Ez çûm çandûnerê. Piştre yanî eşqek min, hezkirinek min ji muzîkê û ji strana û ji fen re heye. Min xwest xwe fêrî bikim ev sebeb ku ez êşa milet bînim ziman bi stranên xwe, bi gotinên xwe ez bînim ser ziman û piştre ez fêr bûm min te dî derfet jî kêm bû piştî demekê min tembûr kiriya û ez fêrî stranê fêrî tembûrê bûm piştre ez fêrî strana bûm ji xwe re distirê. Belê. Em hinekî Mihemed jî nas bikin, paşê dubare dubare vedigerin û her û her zanyarî wekî dîtir ser kesayeta te û jiyana te jî nas dikin. Mihemed em hinekî te jî nas bikin, tu bi xwe jî ji Efrînê ye, tu ji kîjan cihî, ji kîjan gundî ji Efrînê ye, temenê te çi qeyse ye, hinekî behsa xwe û amûre û hunerê bike. Navê min wek te got Mihemed e, ez ji gundê Meşalê me, ji Nahiyê Şêrewa, nahiyê Şera, cem Kefer Cenê. Ew gundê me ye û temenê min 20 salî ye, emrê min 20 e. Ez wextê ez hatim 2018 piştî şerê Efrînê ez li Şehbayê nemam, ez hefteyekê mam û em derketin aliyê Cizîrê. Ez hatim vê derkê ez çûm çandûnerê mamoste Ridwan cem mamoste Ridwan bûm. Li wê derke ez fêrî êldefê û îqa bûm. Lê ema piştî wê fetrekê çand û ner ez nima çûm qut bû nexweşî min re çêbû. Ez nexweş bûm ez neçûm. Ev jî ji min re diyarî hat. Ji xwe navê Efrîn jî ser e. Ev bi desta resim kirine, wêne kirine, ev wêne bi desta çêkirine û ji min re diyarî hat. Wextê ji min re diyarî hat wek emelek din ji min re çêbû ku ez dîsa vegerim îqahê û ez dîsa min dest pê kir. Lawê xalê min ji Şehbayê vê dawiyê hatin. Hatin ew jî tembûrê dixe û distirê û cem el malê ne. Bînayê nefsa bînayê de ne. Em da tên cem ev du ew tê cem min ez derim cem wî em bi hev du re xwe perwerde dikin xwe pêş dixin û înşallah rojê bê em ê strana çêkin û derfet me re çêbe em ê klîpa jî çêkin. Belê. Diyariya te ji kê hatiye? Ji mamosteyê te an? Na, ne ji mamosteyê min, ji keça apê ya dayika min hat ji min. Yanî ew diyarî dema ku ji te re hat. Mesela çi ji te re got? Xwe ew jî lê dixist. Wîna jî lê xwe dixist. Di kevana zêrî de bû. Piştî wîna çû derket di zanîngehê de dixwend. Piştî zanîngeha xwe xilas kir çû aliyê Tirkiyê. Got avaya jî bira ji te re diyarî ji min re hişt. Bi xwe dizanî di zanîngehê de wêne dixwend. Wênesaz bû. Wênesaz bû. Rabû piştî evaya resiman dica ez kir ji min re anî got bila evaya cem te bê diyarî ji min te ji te re min lê dixist tu jî bike min nevêriyê. Belê navê xwe jî ser nivîsandiye. Navê wê Fatma. Fatma ye. Belê silavê xwe ji bona wê dişînin. Erê. Destê wê sax be dema ku diyariyeke ji mirovekî were ku tê de nameyeke hebe yanî dema ku da te got berdewam bik. Erê. Qut nek hunera xwe, îqaa xwe, hestê xwe yî hunerî qut neke. Nameyên wisa bêguman bandorekî xwe yî pir xweş li ser jiyana mirov dike. Ez ê li stranekî dî guhdarî bikim heger derfet hebe. Hûn ê çi stranê ji me re bêjin Mihemed Em ê strana Hemîd Hozan diyarî we bikim. Tiştî naxwazim ji re bêjûr. Belê kerem. Navgulên sor bêhna te bikişînim li nav kezebê bila Xwedê amanete xwe jî bistîne. Tiştî naxwazim ci re bêjor carkê tenê te bibînim navgulên sor bêhna te. Çavê xwe veke ji xewa giran ew xewna ku tu dibînî ne rast e yar ew xewna ku tu dibînî ne rast e yar xewna ku tu dibînî ne rast e yar Çavê xwe veke ji xewa giran xewna ku tu dibînî ne rast e gulê emir megî derbas kir xewn û xeyalan ya ku tu tê de yar ne nas te gulê. Tiştî naxwazim ji re bêjor carkê tenê te bibînim nav gulên sor bêhna te bikişînim li nav kezebê bila Xwedê amaneta xwe jî bistîne. Gelekî spas dikin. Dubare dengê te her hebe. Gelekî spas. Destê te jî sax be Mihemed. Li ser van awazên xweş û îqaa xweş ku te bi me re parve kir. Mihemed ez dubare vegerim cim we. Mihemed Nûr ji bo ku em şaş nebin. Navê te kêr te kiriye wilo ji min re balkêş hat. Xwedê navê min ez spasiyek pir mezin ji bavê xwe re dişînim. Ew wî nav li min kiriye. Xwedê wî ji me re bihêlê. Wî zatî ez fêrî tembûrê kirime. Wî ev fêrî strana tembûrê kirim. Ew li pîşa min malbet hemûyan ez spasiya hemûyan bi bi şekil am dikim. Li pişiya min nebûn bend. Yanî çawa rê li pişiya min vekirin ji hemû alî ve û ez fêrî dixwastin ez fêrî hemû tişta bibim. Û spasiyek pir mezin ji bavê xwe re dişînim. Dîsa carek din wî yanî derfetek pir mezin wî da min. Belê em jî bêguman spasiya xwe û her wiha silavê xwe yê taybet jê re rê dikin. Yanî navekî xweş e, navekî murekkeb jî tê Mihemed û Nûr e. Û bi xwe nav navê apê min e. Mihemed Nûr ez wê jî ji te bipirsim. Yanî Mihemed ji me re anî ser ziman ji kîjan gundî ye lê te negotiye tu ji kîjan gundî ji bajarê Efrîn e? Ez bi xwe ji gundê Hebû me, nahiya Mabeta. Gundek biçûk e, gundek pir xweş e. Li ser çiyê ye. Yanê hemû tebîa wê xweş e. Bîranînê te hene li wî gundî? Bi Xwedê weke ez bibêm bîranîn ez li gund rûnehiştibûm, bi xwe li Efrînê rûniştibûm. Lê ema em diçûn gund tê bîra min rast ez biçûk bûm tê bîra min em çûn nav zeytûna. Yanê ew bîranîn pir xweş ji min re mane. Erê. Belê. Yanî tu bike neke dema ku mirov ji gundekî be bîranînên pir xweş û taybet mesela gundê we gundekî wek te got wisa çiyayî ye xweş e. Her wiha Mabata û Şêra ji gundên ku herî bêtir di dema êrîşên li ser Efrînê bombebarankirin û êrîş pir li ser wê dijwar bû yanî ew çax tê bîra me dema ku me dişopand Me ew didît ku çi qeysî ew gundê hanê dihatin hedefgirtin û dixwestin car bi car derbas jî bibin. Yanî bîranînên bi êş ji bona me ne, bêguman wê êşa wê zêdetir be ji bona we jî. Erê wela zêdetir e û. Belê, te çi qeysî bêriya Efrîn kiriye? Bi xwe dê vê hesab. Belê. Vê hesab. Gava ku ez ser sûret, ser telefûnê ez Efrînê dibînim, yanî pir êş ez dikişînim. Hincara mesela Efrîn tê bîra min yani ne ez jî dayiked me bavên me em hemû wesa ne. Efrîn tê bîra me kelê girê didê me. Dixwazin rûnin em hem bibînin Efrînê û inşallah demek nêz de em ê bibînin. Belê em lêborînê dixwazin yanî me hişt ku çekî qeysî hestekî cuda jî li cem te çêbibe. Dubare lêborînê dixwazin. Mihemed em werin cem te jî em hinekî mijarê biguherin. Erê tişt nabe. Belê. Tu kengî fêrî îqa bûye? Ez 2019. Ez 2018 hatim Qamişlo, 2019 ez ketim çandûnerê. Çandûnera me li Xudûrbek bû, em diçûn wê derkê. Û 2019 roja şerê Serêkaniyê cem hefleke bû li navenda Mihemed Şêxo. Piştî ku me me xilas kir, em derketin ser dikê me xilas kir. Xira kirin hefle, gotin xira bû. Piştî wê jî zaten çandûner hatin girtin û demekî dirêj jî ez jê qut bûm. Û ez ketim ji bo rewşê malê ji ber ku zirûfê meddî gelekî çetin bûn. Ez ketim şixul û berê jî ez dişoxilîm ji vistanê ez diçûm medresê û havînê ez dişoxilîm. Erê. Ez wê bipirsim. Niha Mihemed Nûr got yanî dema ku ji Efrîn derketin çûn li Şehbayê rûniştin û piçî piştî em bêjin koçkirina da ya vê dawiya hanê tu hatiye bajarê. Şehbayê. Yani em du neqla du cara Erê, koçber bûn. Koçber bûn. Erê. Erê. Û vê dawiya ji xwe hûn hatin li bajarê Qamişlo rûniştin. Erê. Yê te Mihemed hûn yekser hatin vir an yekser hûn ji Efrîn hatin Qamişloyê rûniştin? Em hatin Qamişlo ji ber ku birayê min emrî du meh bû wextê şerê Efrîn çêbû. Nexweşî pêr çêbû û li Şehbayê jî xestexane tune bûn, textor tune bûn ji bo îlacê wî em hatin vê alî. Belê. Yanî bîranînên rastî ez bêjim hem stran xweş in hem dengê we xweş e hem kêf heye hem piçekî tu bike neka bîranînên cuda jî hene wisa car bi car hestên me jî em nizanin bi ku ve diçe em kêf bikin an jî em xemgîn bibin. Kam biçin li dosya xwe temaşe bikin paşê vedigerin hinekî dî li ser jiyana we nas dikin û pê re pê re stranên wey xweş jî bi dengê wey xweş û destê wey xweşik û delal jî em godarî dikin. Em lê temaşe bikin paşê vedigerin. Bînerê me ji xwe dosya me yê çîrokên zarok amade ye. Kam lê temaşe bikin dubare li we vedigerin. Dem baş, roj baş, temaşevanê min î hêja û delal. Hûn her şad û bextewar bin, demê we tim xweş bin. Carek din em hêvîdar in em katekî xweş, demek delal bi hevdû re derbas bikin bi bernameya me a Dosya Çîrok. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin li daristanekê Şêr bêguman ewaya qeralê wê daristanê ye, fermana xwe li ser gişa dimeşîne û tim dixwaze ew ew serdest be. Ew serwar be, carna jê zulmê jî dikin qeral, carna jê desthilatdariya xwe li ser xelkê berdewam dikin bi êş û zehmetiyan. Lê vî şêrî wilo li nav daristanê digeriya dî gi sê conega. Sê conegayên wilo pir spehî û delal wilo quloçî wan li hev badayî miroj wan wilo wî şêrî heybet ji wan digirt. Îca di xwe di navbêna xwe û nefsa xwe digot ku ka ez ê çilo îca xwe ji van xelas kim. Xwedê vana destbirakê hev in û hêzek in. Ka çilo ez li nav daristanê wilo wî dihesiban ku ji wan re jê re wilo bûn wek wek dîwarekî zehmetiyê rabû îca dest bi fen û fûta û dest bi xapa kir. Ban wan kir ban conegayê reş ê rengî wî reş û ê rengî wî sor kir. Got ka hela were vir. Got belê qeral tu çi ji me dixwazî? Got ez benî got min ez ê tiştekî ji we bixwazim ji bo ewlehiya min ê û a we yê. Got xêr kerem bike çi heyî bêj. Dibê ji wan re gotiyê ev conegayê spî wilo rengî wî beloq e. Yanî awira nêçîrvana bi ser me ro dikişînê û tînê wê me biwerritînê, wê me têxe astengiyan de, rokê bên wê bi ser wî vebin, wê bi ser me jî vebin ha. Ê got ma qeralê me tu çi dixwazî em çawa bikin? Got hûn ji a min dikin em û hûn em ê êrîşî wî bikin û em ê xweşê xilas kin Xwedê evaya wê dawiya me bîne. Wan her du ehmeqa Di derheqa wî birayê xwe yî conega de di wir de aqilê wan nema bi a şêr kirin, bi a pîlana wî herî qirêj û xerab kirin, êrîş kirin dawiya conegayê spî anîn man di do ma ê reş û ma ê sor. Demek di wir çû heta xwe ji bîr kirin îcar wanê dijî fitilî. Evaya tim pîlanê dijminayî mirov ji ber hev dixe û mero bi pîlana mero zeîf dike divê mero herdem şiyar be ji pîlanê neyara re. Dibe îca çû ji şêrê ji conegayê rengî wî sor got. Got birayê me got ana ew ê spî ew jî çav dikişandin ê nêçîrvana bi alî me de. Belê ê reş hîn xerabtir e. Yanî ew jî yanî îhtîmalekê bi sedema wî bên bi ser me de jî kamê xwe ji wî jî xelas kin. Ê ew ê di got belê xem nake. Çi bê veyî? Her duwa êrîşî birayê xwe kirin, wî jî bi şêr re êrîşî birayê xwe yî Ciwanegayê reş kir. Dawiya wî anîn, ew jî çû, kêfa şêr hat, pîlana yê bi cî hat, ana wê çi bike, ma yek li pêşiya wî. Got bisekin, ez ê xwe ji vî jî xelas kim. Li dora wî çû hat, çû hat, çû hat, got ez ê dawiya te jî bînim, conegayê reng sor. Koro got tu çawa dawiya min bînim, me ne te hişt, ez her du conegê din li ser destê te, got min dawiya wan anî te got ew li ser me zehmetî ne û xeterek mezin in. Kenya got hahahay, got hehey bêaqil, çawa te yeqîn kir û çawa te birayê xwe wilo ji dest xwe zû bi zû berda, îro dawiya te jî ez ê bînim, çiqa xwe da vî alî vî alî, got min fermana kuştina te anî, xelas dawî bûye. Di wir de conegayê sor gotinek pir bi nirx û pir bi mane û pir pir bi fêde kir. Got helbet roja ku ew conegayê spî me teslîm kir, birayê me yê conegayê spî me teslîm kir, me bi kuştin da, got di wê demê de got ez jî bêguman hatim kuştin. Ez jî dema ku min birayê xwe teslîm kir, ez di wê demê de min xwe kuşt, min dawiya xwe anî. Belê, çi kes bi pîlanê neyara û bi lîstokê neyara em bên xapandin, eynen çilo ku bi serê wan herd sîconega dil daristanê hat, bi serê miro jî bê. Neyar derewîn e, neyar zalim e, bêbext e, telaqreş e, ti cara ewlawe li wan neyê, ti cara ewlawe li wan neyê. Di vir de gerek em sûdê jê bigirin, ji ber ev çîrok û ev serpêhatiyana gerek miro bigihîn encamin xweş û miro ji wê fêdê bigire û sûd bigire û nigê xwe di erdê berde û bi neyara neyê xapandin. Û ta carek din em hevdu bibînin, dema we xweş be û her şad û bextewar bin temaşevanê me yî xoşewîst û hêja. Bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan em bi hev re mijara xwe berdewam dikin. Mihemed Nûr ez wê ji ji te bipirsim. Yanî piştî deh saliya te tu ji Efrînê derket, pêre pêre te xwe fêrî muzîkê kir, xwe fêrî karê hunerê kiriye. Lê ez hinekî hûrguliyê wênî dûtir ji te nas bikin. Mesela kê te fêr kir, te kengî dest pê kir? Wekî destpêk mesela amûrjenî bi te zehmet bû an na? Dengbêjî çawa pêre pêre diçû? Xwedê destpêkê ez min got min ku bavê me fêr kirim dîsa spasiyekî ji wî re dişînim. Walla destpêkê min pir dixwaste fêrî tembûrê bibim. Lê hema li Şehba derfet kêm bû. Ji hemû alî de rê girtî bûn, meddî kêm bû, yani hemû alî kêm bûn. Heya min dest xwe tembûrek dest xwe vanî bavê min li malê fêrî min dikir û ez li cem min hela Helaq ez bi xwe helaq im jî hebû. Ez li wir rûdiniştim şebab dihatin meselen xurti di Efrînê dihatin wa tembûr lê didan distiran. Wa jî fêr min dikir ez spasiyek pir mezin ji wa re dişînim. Wa jî bi taybet yek hebû navê xwe Besan bû ew jî fêr dikir. Û ji bilî wê jî ez diçûm dawata. Ez diçûm dawata karê teknîk dikir, cîhaz baflet min dikir. Ez daxa gava diçûm dawatan balê xwe da tembûrê strana çawa çawa distirên çawa li tembûrê dixin. Min berdewam kir ez dihatim malê min nesê ew stran meselên lê dixist. Heya destê min ket ser û ez fêr bûm. Xwendina te çawa bû? Xwedê xwendina min heya refa deh xwend. Piştre derfet cem min kêm bûn. Ez ji dibistanê sikiniyam. Ez dibistanê sikiniyam lê ema min berdewam min jiyana xwe berdewam kir. Rast min dibistan sikinand lê ji bilî wê min kar bi dest xwe de anîn. Min xwe ne tu carî ez îslam nebûm min xwe berdewam dikir. Ez wê ji te jî bipirsim Hemed. Mesela ji bilî karê yê muzîkê ti karekî cuda dike an na? Her wiha li kêleka wê rewşa xwendina te çawa bû? Erê ez karê xiyatiyê dikim, mufesilê me, karê tefsîlê. Û min xwendina xwe jî heya sefê 11 xwend. Piştî wîna te dît nexweşî min re çêbû, derfetê min jî kêm bûn. Hem min şixulê xwe sekinand û hem îqah sekinand û hem jî dibistan. Ji ber ku rewşê min pir yanî xirab bû, ne ne serevdû bû. Heya min deh emelî jî çêkirin û ana elhamdulillah wezayê min baş e. Ez dîsa vegeriyam şixulê xwe, ez dîsa vegeriyam îqah. Û xwendinê min jî li malê cem min pirtûk û min ebhas çêdikirin ser telefонê û tiştan. Yanî xwendinê xwe min kêm nekir heya niha xwendinê min jî baş e. Hem kurdî û hem erebî. Tu çi dixwîne niha? Ez niha la ku min kemilan ba min ê ez ê zanîngehê bima sala diduwa. Piştî min qut kir ez venegeriyam. Lê ema wekî dîn min malê pirtûke seroketiyê dixwend pirtûk li ba min malê hene min ji xwe re dixwend. Belê. Hûn pê dizanin ku xelkên Efrînê û taybet ciwanên wê û hûn jî di nimûne ne. Dinya bi giştî wê şahidê wê dike ku ji kesên tiştek nikare rê li pêşiya wan bigire. Yanî bala xwe bideyê sê cara hatin koçberkirin bi darê zorê. Ciwanên wê mesela hûn mînak in niha Kar di destê we de heye. Hûn dikarin jiyana xwe bi wî karê hanê bi rê ve bibin. Li kêleka wê hûn hezkirina xwe ji beşekî yê mozîkê yan pêşeyê hûn li pêş dixînin. Li kêleka wê hûn xwendinê dikin. Yanî gelekî nayê qirkirin. Gelekî heger ku li kwî derê sînor bê dayîn li ser qebz dike û jiyana xwe berdewam dike. Belê. Em ê helbet nehêlibin em hinda bibin û ciwanên Efrînê taybet ji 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 welatê xwe hez dikin. Erê. Yani çi bikin? Xuyayî ne yani. Efrînî ji kesên ku kar di destê wan de yani gelek tişt ji cim wan derdikeve. Belê. Kam stranekî dî godarî bikin dibe? Zê strana Miste Mihemed Bilko em vegerin gundê xwe diyarî we bikim. Tamam kerem bikin. Xwişka delal em vegerin Birayê hêja li gundê xwe li warê xwe li gundê xwe li warê xwe Gundê min çiqa şêrîn e Ciyê bav û kalê min. Gundê min çiqa şêrîn e Ciyê bav û kalê min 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 Ciyê bav û kalê min. Bêbîra min kanên avê ava zenan vedixwarijê Bêbîra min kanên avê ava zenan vedixwarijê Li gundê min li warê min Li gundê min li warê min Gundê min kaniya evînê Ciyê em û zînê Gundê min kaniya evînê Ciyê me û zînê Melhema kul û birînê Melhema kul û birînê Melhema kul û birînê Melhema kul û birînê. Ji te dûr in welatê min ji te dûr in Efrîna min ji te dûr in Welatê min li ser te ne Awazê min li gundê min li warê min Li gundê me, li warê me Jiyana me dijwar e Her gavê bêya te Jiyana me dijwar e Her wextê bêya te Bîra axa xwe dikim Bîra axa te dikim Bîra axa xwe dikim Bîra axa te dikim. Gelekî spas dubare dengê te her hebe. Em jî bihêvîne. Yani strana te dibêje min bêriya axa xwe kiriye. Erê Efrîn jî vegere. Lê vegerekî çawa? Em wê dibêjin. Vegerekî serbilindî. Serbilindayî, bi rûmet, her wiha vegerekî bi ewle ku hûn vegerin li ser xaka xwe wekî çawa beriya dagirkeriyê we jiyanekî xweş û bi rûmet dikir, we tev de bi hezkirin û bi aştî di nava hev de jiyan dikirin. Em di wê hêviyê de ne ku hûn dubare vegerin bi heman rêbazê berî dagirkeriyê hûn jiyanekê li ser wê xaka hanê bikin. Mihemed Nûr ez ê wê ji te bipirsim. Hunermend tu bike neke car bi car bandorê li jiyana min dike. Dibe ku ez bi xwe jî ne ji wan kesê ku karê hunerê dikim lê hene hunermendê ku bi hunera xwe, bi gotin û awazên xwe bandorê li jiyana min dikin. Car bi car belkî ez wan ji bona xwe jî wekî nimûne digirim di jiyana xwe de. Ji bo kesayeta te tiştekî wisa heye gelo? Bi xwedê destpêk ez min pir gul hunermendan nayî. Yanî ez pir gulê dinim. Ez ji hemûyan bandor dibim. Taybet Cema Efrînê hunermendin hene ez ba bandor dibim. Weke rehma Xwedê li wa be jî çûn ser dilovaniya Xwedê ew jî rehmetî bûn. Weke Ednan Dilbirîn, Bavê Selah, Elî Tico û hemû hunermend yanê hene û bi seda jî hunermend wek wa hene. Rehma Xwedê li wa be. Bi taybet ez bi Xwedê li gul Ednan Dilbirîn dinim. Li gul Bavê Selah dinim. Nê bandoriyek xwe ji wa ra dikim. Ez dîsa dibêjim rehma Xwedê li wa be, ciya wa bihişt be. Belê. Em ji wê hêvî dikin. Ez pirsekî dî jî bikim, paşê vedigerim cim Mihemed ez heman pirsê ji wî jî dikim. Dema ku mesela hunermendekî ku bandora wî li ser te hebe, car bi car tu hunera wî Yan jî rêbazê hunera wî ji bona xwe dike nimûne gelo? Walla ez dikim nimûne ji ber ku me pêş ve dibe. Te zanî çawa? Ez gulê dinim, stranê wî hifiz dikim, stranê çawa ezif dibe, çawa uslûba wê çawa ye. Piştre dî dinim pişiya xwe, stembûra xwe dî dinim, distirêm, ezif dikim û yanî ez ji xwe re dikim weke nimûne gulê dinim. Belê. Te behsa malbata xwe jî kir. Te got bavê te pir piştgirî da te wî te fêrî amûra tembûrê kiriye. Malbata te hene kesê ku tê de hunerê dikin? Bi xwedê malbata me de bavê min tembûrcî ye û xalê min jî heye navê wê Şiyar e. Ez jî spasiya wî jî dikim ew jî tembûrcî ye. Belê. Bavê min li mal ezif dike yanî ne heflata dera bes yanî ezif dike bes xalê min heflata dera ezif dike. Û bavê te distirê? Bavê malê ji xwe re malê wisa distirê. Belê. Ti carî naxwaze gelo derkeve ji bona gel hunera xwe pêşkêş bike? Bi xwedê karê wî jî hinekî heye û yanî te dî malbet e û ew jî zehmetiyê dikişîne. Erê. Belê. Ez wer werim cim te jî Mihemed. Ez heman tiştê ku min ji Mihemed Nûr bihîst ez ji te jî bibihîzim. Hunermendê ku bandor li jiyana te kir ji xwe pêre pêre jî di navberê de me nas kir û Mihemed Nûr got tu bi xwe jî dinivîse. Stranan ne. Nivîsandina te ji bona stranan bi çi rêbazî ye? Bêtir mesela te staylê kê hez kiriye û tu dixwaze wî staylê hanê di riya stranê xwe de bimeşîne? Bi xwe min em strana çê dikin berê stran min pênc stran çêkiribûn ser rojbûna serokatiyê û ser hêza me yê leşgerî. Piştî wîna derfet min re çênebû ku ez bikim klîp. Ema ê min ez gelekî yê ku bala min gelekî kişandiye stranê dirab ez gelekî Şerîf û Merî guhdar dikim û gelek raberê me yê Kurdî jî hene distrên. Ji xwe me stranek çêkir Mihemed Nûr ê stranê adî bêje bi Kurdî leqtê di rap tê de hene me çêkirine. Em ê wê stranê înşallah ku derfet me re çê bê rojê pêş de em ê bikin vîdeoklîp. Ew ê Mihemed Nûr Adî bistirê û ê min ez ê rap de bistirê. Belê tu distirê jî. Ez distirêm bes ez rap distirêm. Ka de pêşerojê heger ku we ev derxist em pêşerojê dubare we dikin mêvan ha. İnşallah. Rêbazekê xweş e yanî hene beşê ku ji vî rêbazê rap jî hez dikin. Yê ku çawa mesela ji yê Wisa sakîn hez dikin yan bi coş hez dikin yan evînî û her wekî din hene cumhurê vê jî heye. Belê. Ji malbata te hene kesê ku piştgiriya te di alî hunerê dikin ew bi xwe jî hunermend bin? Ji malbatê min hunermend tune ne. Ji ber ku ji 2012 ji 2011 û 2012 tevlî kar bûn. Lê eman coş li cem qut nebû ez derketim ez li Efrînê jî diçûm çandûnerê ez û Mihemed Nûr em di koma reqsê de bûn. Koma govendê de bûn. Em di koma govendê de bûn piştî wîna demekê baş tê de man. Û. Piştî em wê na jî em derketin ji xwe aliyê Şehbayê Mihemed Nûr em ji hevdu qut bûn heşt sal em dûrî hevdu bûn ew zarokê apê min gelek yanî zehmetî bû. Belê. Ama hevaltiyekî xweş navbera we de heye ha. Erê me nedixwest ku em di vê rewşî de dîsa bi koçberbûna wan hevdu bibînin me dixwest bi vegerê Efrînê em hevdu bibînin lê ema nebû. Nebû. Bi hêvîne di pêşerojê de bibe. Ez û Tiştekî bêje. Kerem bike. Mihemed Mihemed Mistefa em her roj li malê dicivin weke şevbêrk ji xwe re çêdikin cîran tên yanî xelk tê li vir bi taybet li vir em ji xwe re rûdinin wek birûva dikin yanî em ji kar qut nabin her roj yanî her roj were tê bê dawat li cem me heye hemû li cem me kom dibin û em jî distirên û yanî şevbêrka şeva xwe bi strana derbas dikin. Belê. Em hertim wê jî dibêjin mesela ciwanên niha ku jiyana wan ev mijar tê de hebin, ev pîşe tê de hebin ji ciwanên serkeftî ne di nava jiyana xwe de. Û taybet mesela bêjin huner be, spor be, mijarên wekî dîtir be, hertim û tim ciwanan dûrî mijarên wekî dîtir dixîne. Jiyana xwe bi xweşî mesela şevhêrka hûn li dar dixînin. Ji devêla ku hûn ji herî dîtir bin di mala xwe de bi stran û awazên xwe hûn şevhêrkê xwe berdewam dikin. Em ê strana we yê dawî jî guhdarî bikin. We çi ji me re amade kiriye Mihemed? Bi Xwedê em ka strana Adnan Dilbirîn Sewda Sewda ew jî marûf e. Yani Efrînê remzek Efrînî ye. Bes te got Sewda Sewda Adnan Dilbirîn tê bîriya hemûya ji zarokên biçûk de heya kalê 70 sal. Bîranînê me jî pê re heye ha ne tenê xelkê Efrînê. Erê. Belê stranekî navdar e. Navdar e û Kerem. Sebir nema bi sebir Rê nema ji pê dahire Sebir nema ji bi sebir Estir barî estir barî Canım çi bû hezar birîn Estir barîn estir barîn Canım çi bû hezar birîn Derdê eşqê bê derman e Derman jê ra qet nû Gelek pêçîn wek memozî Derdê eşqê bê derman e Derman jê ra qet nû Gelek pêçîn wek memozî. Lew qedê qurban navê te Ma jî neşqînê te Lew qedê qurban navê te Ma jî neşqînê te Dernedî hatinê Ma çi heye Sebir nema sebir. Gelekî spas dikin. Sax be. Dengê te her hebe, destê we sax be. Sax be. Spas dikin ji bo peşdariya we. Yanî dibe ku li vê dera em xatirê xwe ji we dixwazin û bêguman li xatirê we yê dawî jî û gotinê we yê dawî jî em guhdarî dikin. Ji ber ku em dest bi beşê xwe yê duyemîn jî bernameyê dikin. Mihemed Nûr bixwaze herî dawî tiştekî bibêje, silavekî te hebe, tu dixwaze bêje. Xwedê min got spasiya we dikim. Spasiya Stêrk TV dikim û weke spasî min got jî ez ji malbata xwe re dişînim. Ji hemû kesî ku alîkariya min kirî ne tenê malbeta min. Ji ji zarokê biçûk heya heya ya mezin her yekî alîkariya min kirî alî hunerê de alî alî tembûrê de alî her tiştekê de spasiya we jî dikim. Û dawiya de ez dibêjim înşeallah Yani carê were em ê li Efrînê bere bername xwe pêş ve yani derxin û Belê. Belê. Em jî di wê hêviyê de ne. Dibe ku ne ez bim, dibe ku hinekî dî be, lê ez di wê baweriyê de me, dubare hûn ê bibin mêvan û hestê xwe pir xweş di riya bernameyê de bînin ser ziman. Mihemed bixwaze herî dawî tu jî tiştekî bibêje kerem bik. Herî dawî ez jî spasiya we dikim, spasiya her kesî di Sterk TV de kar dike. Bira hûn sax bin û destê we sax bê ser karê we. Û ema wekî dî jî wek Mihemed Nûr got înşallah cara bê bi xwe Qamişlo jî bajarê me ye. Bi xwe Qamişlo mirovê tê de kesê tê de ew jî malbatê me ne ew jî xwişk û birayê me ne. Em Kurd hemû yek in bi rastî. Çiqas dilê me ji hevdu giran bibe nagînê ew mistewê ku em ji hevdu qut bibin. Yanî gelek xwestin navbera kurmanca de ev tişt çê bibe bes çê nebû bi rastî jî ji ber ku kurd yek in. Lê ema çiqas dibêje gundê mirov û bajarê mirov ne wek cihekî ku jê dûr be ye. Bêguman. Spasiya we dikim ji bo beşdariya we. Saeta we xweş be. Ez ê dawiyê de bes bêjim. Ez jî spasiya hemû kesê ku roj li vir hazir wekî dibêjin kemîrevan, teknîkçî hemû hemû kesa spasiya we jî dikim û ez jê re dibêjim saeta we xweş jî spasiya te jî dikim. Gelekî spas dikim. Spas dikim ji we peşdariya we. Dubare dibêjin dengê we her hebe, destê we sax be, bi hêviya ku di pêşerojê de ji hunermend û nûnerên û kesayetên herî navdar yê ku ji Rojavayê Kurdistanê ser asta cîhanê werin naskirin. Gelekî spas dikim. Gelekî spas. Bînerê me ev in ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê ji bajarên cuda lê taybet îro ciwanên ji bajarê Efrîna dagirkirî bûn mêvanê me. Bi stranê xwe pir xweş, nirînê xwe pir cuda, helwesta xwe pir xweşik bi me re parve kirin. Em biçin li dosya xwe temaşe bikin. Paşê bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Mijara me yê duyemîn jî li ser kesayeta nivîskarekî ye. Nivîskarekî kurd e, pirtûkên pirtûka xwe di vên van demên dawî û rojên dawî de îmze kiriye. Bi hev re pirtûka wî nas dikin, jiyana wî nas dikin, girêdana wî bi nivîskariyê re nas dikin. Lê destpêkê em biçin li dosya xwe temaşe bikin, paşê li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Hêrs tê çavreş dibe, hêrs diçe roreş dibe. Bêguman gava ku hêrsa mirov radibe çavê mirov reş dibin û mirov tu kesî pê çavan nabîne. Wê demê mirov dibe ku çewtiyê bike lê gava hêrs ji mirov diçe, Bandora çewtiya ku mirov kirî ji mirov re weke poşmaniyê tê xuyakirin. Heps hepsa mêra ye, qeyd xirxara şêra ye. Şik nîne ku dijminê mêrxasan bi tenê wan dikare bi heps, zindan, qeyd û bendan zift bike. Lê ew tengezarî ji mêraniya mêrxasan tiştekî danaxe, wan mêrxastir dike. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegiriyan em mijara xwe ya duyemîn li pêşberî we ne. Di mijara xwe yê duyemîn de em balê dikişînin li ser jiyana Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê. Kurdekî ku ji kevintirîn dem û hetanî roja îro xebatê di warê kurdewariyê de dike. Ji kevintirîn dem her û her dixwest ku di warê zimanê kurdî de bibe kesayetekî ku bandorekî xwe yê erênî li ser civakê bike. Her û her di nava jiyana xwe de lîkolîn kiriye, nivîskarî kiriye, car bi car hin mijarên ku di nava civakê de dibûn cihê nîqaşê û guftûgoyê ew bi xwe lîkolîn li ser dikir, di riya pirtûkekê de, di riya nirxandinên xwe û nivîsandina van nirxandinê hanê bersiva wan mijarê hanê dida. Em bi hev re wî nas dikin. Kesayetekî yanî wekî me got ji kevintirîn dem û heta roja îro dibe ku di nava civaka Rojavayê Kurdistanê de kesayetekî navdar be. Hûn bi xwe jî heta astekê hûn ê wî nas bikin. Ev mêvanê me mêvanê xwe bi navê Mihemed Osman Ceza, nivîskar û lîkolîner. Ji bo te dibêjim roj baş. Serçavê me ahlen û sahlen. Silavê min ji te re û ji karmendê Stêrk re hene. İnşallah bi xêr û silamet hûn ê karê xwe bimeşînin û berdewam bikin. Ser çava. Spas dikin. Çayê mamoste rewşa te çi bi hêvîm tu baş be. Tu çawa ye? Tu baş e? Baş e sax be. Belê. Mamoste ez wekî destpêkê wê ji te nas bikim. Mesela me got ji demê berê de Ji salên çilî, pêncî, her û her ji wan kesê ku mesela zimanê kurdî te te ew diafirandine di nava civakê de. Berî ku em dest bi bernameyê bikin jî te bi xwe got, te got mesela li bajarê Dirbêsiyê te ji wan kesê got te perwerde dida di alê zimanê kurdî de. Em hinekî ser jiyana te wekî destpêk nas bikin. Ez wek min got navê min Mihemed Osman Ceza e. Ez bûna min li herema Dirbêsiyê yê lê min jiyana xwe yî bêtir a kar dor 40 salî li serê kaniyê derbas kiriye. Heta ge serê kaniyê hat dagirkirin ji ber rejîma Tirk û van çetê pêre em jî derketin em hatin Qamişliyê dûr em çûn Mehsîşa. Em xwendina xwe yî serete a ewil li gundê Qermanê kir. Heya sefê pênca jê pê em hatin mekteba edadî jê dibêjin. Wê çaxê digotin bi erebî jê digotin mutewesîte ne edadî bû. Sefê şeşa heya niha me li Dirbêsiyê xwend. Jê pê em çû Hisiça me qismê tanewî xwend. Di wê çaxê de Elifbaya rehmetî Osman Sebrî derketibû. Ji xwe elifba berê hebû a Celadet bes a wî derketibû di 55 de cemîya hebû jê gotin Cemîyet Ihya Seqaf el Kurdiyê bi Erebî. Ew elifba teba kiribû. Me jî tedî herfê Îngilîzî xwendibû Bes min sual kir inu çawa tê xwendin, inu xwendina kurdî wek herfa wê tu derdixîni tê wilo bibêje û tê wilo jî binivîse. Yanî şuxlê me hekî wan min xwe lê kir amel, min xwe kir mamosta û havîn bû min lewhê medresa Qermanê rakir, xist seyarekê min bir gundê me navê Nofeliyê ye. Li wê derê xortê wê derê ew elimandin şixulê deh 15 roja û me li hewa gerand. Xwedê ji wan deh 15 heba heft heşt heba ji xwe îdî karê xwe wê nivîsandê çê dikir. Lê mixabin ez dû nemeşiyam. Zarokên ha şagirtên ha biçûçikin ji me gelkî kurdî axiftin yanî. Di pişt re taban me zangoa Şamê xwendiye zimanê Erebî. Piştî me xelas kir min bû mamostê Erebî. Pişt re em mersûmkî cemhûrî derket em heçê qebûl nedibûn di wezîfa de di cenga Tişrînê de Hafid Esed mersûmek derxist. Em giş tayîn kirin. Ededê me derket 912 dabit. Evana kiştik xezeb ser wan hebûn. Em hatin tayîn kirin û me karê xwe dû kirin. Lê ez gelekî nêzîkî ew kesê partiya ewil damezirandin ez di nav wan de bûm. Ez biçûk bûm lê di nav wan de bûm min gudarî dikir belkî elaqatê me û têkiliyê me bi wan re hebûn. Meselen têkiltiyê me. Min qermalê xwend mamosta rehmetî Hemîd gelekî hebû. Hemze Newêran xalê min bû. Reşîdê Hemo diçû dihat min ew dît. Nûriddîn Zaza di sala 67 de ez derbasî cem wî bûm mekteba wî lê mexabin gelekî êşiya bû. Yanî derbatê mezin li hatibûn lêxistin. Ez jê pê ve min şopand tevgera siyasî a Kurdî di piştî wê di çel û di 84a de heval jî derbas bûn. Ew jî tişkî nû heme guhê xwe da ser wan jî. Di îro ro de ev kesê me nuh ev kitêb çap kir ji bo wan deh kesayetî ne. Xelkê ew ji bîr kirin 68 sal ser wan re derbas bûye. Ji bîr kirin hinekî çavkî kêmanî ji wan derin. Me got bi Xwedê va em jî derin ber bi rojava de em dadikevin. Heram e guneh in yanî heqê wan wan da bibe. Li gor malûmatê li cem me tiştêk hene em ê daxin hundirê vê kitêbê vê pirtûkê bira xelk zanibin û ev cîlê nuh zanibin pêşiyê wan çi kirine, çi kesîretiyê, çi feqîrtiyê. Vana giş zariyê wan birçî bûn. Zariyê wan birçî bûn. Belkî Hemîdê Hecderwêş hinek erdê bavî hebû, nanî wî jê hebû. Nûriddîn Zaza doktorê stazê cam'a bû. Şerîka wî dermana hebû, alîkarî pêr dibû belkî. Êdîn temama wan feqîr bûn. Gelekî zehmetî dîtin. Me dît wacibê me yê, wacibê wan ser me yê em wan pêşniyarî xorta û keça bikin ino vana pêşiyê wenin. Ê ge rêj wer vekirin ev in. Li gor xwe kirin. Hûn qebûl dikin nakin ev anane hûn ser wan zêde bikin. Yanî te bêtir keda wan ya hiqoy sisal te diriya pirtûka xwe de te nivîsandiye. Erê. Û hijmareke baş ji kesayetan yanî em wêneyê wan jî li ser pirtûkê dibînin te behsa jiyana wan kiriye. Pirtûka te vê dawiya hanê hatiye îmzekirin ne wisa? Weya. Erê. Tewqîa wê berî çend roja bû? Heftiyekî zêdetir. Bes zû dû bala min de bû berî çend roja bû. Her yek derxistiyê li ku çêbûyê, jiyana wî zarotî çawa çêbûyê. Ji ber ku ew zarotî tesîrê li mejiyê insan dike bi erebî dibên eqlê el batin ew eqlê di hundirê me de dimîne. Çawa tevlî tevgerê bûye. Fikra damezrandina partiyekê çawa ji kî derê hatiye. Û tiştê bi wan re derbas bûye bi negatîf û pozîtîf bi wan re derbas bûye. Ew jî me nivîsandine. Eger hinek neheqî li wan kiribe, tiştek ser wan gotibe wek wek malûmat ez karibim ez ê serrast bikim yan jî min pêr nîqaş kiriye çima wilo bûye. Ne bê rayî mamê lê qeder imkan ez mamê hinekî di ortê de ne meyla vê de û ne meyla xelkê ji derve. İlle halat te tenê dinerim bêbextî. Ji xwe a herî pîs heya anha di nav miletê me de kuştiyê bêbextî ye. Bêbextî çawa yanî? Yanî filan kes ez ê ba ser bipeyivim. Tiştêk nekiriye ez ê bêm wela filan tişt kiriye û tiştêk negotî ez ê bêjin me kiriye. Ev heya bêbextî ye. Di nav civata Kurdî de û belkî di nav Ereba jî de heçê însanê bêbext derdixistin jêr gotin gotinek di nav gişa de Ereba Kurda digot veya filan kes megmû e. Yanî şehadetiya wî ne meqbûl e û ji civata jî bera denê ye. Gelek ev kesê me zulm bûn li ser wan wilo hatî gotin. Min xwestî ez vê bêbextiyê ser wan rakim eger rast bêbextî be. Heqîqet be min gotî heqîqet e. Hima bêbextî be min gotî bêbextî ye. Belê. Belê. Em ê hinekî pirtûkê te dî jî bi hev re nas bikin. Mesela ez bêjim yekemîn pirtûka te ev di kîjan salê de bû ev pirtûk? Ev ya Qîraa fî Emal Munzur Musilî. Munzur Musilî dabitkî emin bû li Li Cezîrê bû mudîrê nahiya Serê Kaniyê, dûr bû musteşarê sehafî ê reîsê cumhuriyê Emîn el Hafiz piştî Be'th hat ser hukum. Ewî kitêbek mezin çêkiriye, du kitêb çêkirin ser Kurda. Kitêbek Ereb û Ekrad. Ereb Ekrad bi rastî ser Kurdistanê gişt ştexiliyê. Lêkolîna wî gelkî xweş hatî ser canibê civakî, ser canibê aborî, nizam çi. Lê tê tê ser Iraqê û Sûriye tu dihesê diricifê bêbextiya dike. Mi tiştî wî anîn mesela. Divê hejmara Kurda sala 86 dibêje kitêba 86 de kiriye. Divê hejmara Kurda 7 milyon in lê cem tu carî zêde 8 milyona nabe. Ya wero dibêje wethaiqê xwe tîne. Ez hatim wethaiqê wî ders kirin. Mesela divê Mihemed Emîn Zekî ve huwa muerrixun Kurdî ve mewda sîqa endî. Divê cihê baweriya min e. Ê tu Kurdekî ma Mihemed Emîn Zekî wê cihê baweriya te jî be. Lê tiştek kiriye. Negotî Mihemed Emîn Zekî kîjan salê gotî. Tu Mihemed Emîn Zekî bihîstî navê tu nizanî tê wela qey berî salekê gotiye. Erê. Mihemed Emîn Zekî sala 1931 gotiye. Milyonek û 600 hezar e. Wela mewsua Sofyatî gotî heqas erdê de. Ê negotî kîjan kîngayê mewsua Sofyatî firê Ez vegeriyam vana eslê wê derxist 52 dad gotiye. Min gelek anîn merace Li gor zêdebûna milet her hezarî sisê zêde dibin. Serê sidî sisê zêde dibin her her salê. Her 20 sala her 20 sala bi qandî xwe zêde mesela 10 milyon piştî 20 sala dibi 20 milyon. Mentiqa şerqî gişî de. Me ew qewanîn ser tetbîq kirin û me wesa hesab dikir derket orta ê min 19 milyon. Î wî 8 milyon 11 milyon orta min ferq derket. Ez ê hevdû rûniştim. Got ya axî te jî hema ji xwe re gotina gota ma min jî gotire kir ya tê derewçîn bî ez ê derewçîn bim. Nabe dibê em wesaiqa biqedimînin. Ser vî esasî min pêr nîqaş kiriye. Me ev kitêb derxist. Belê yanî ev reddekî ji bona tiştê ku wî Erê. Erê. Belê. Em werin cim vê pirtûkê. Ha em birin vê ihsayê. Aha ev ihsayê ya Hesekê te daniye. Ev ihsa Nehsê çaçê bûyî sala 1962 da. Cinsiye yanî nasnama Kurda ji wan kişan û ne Sûrî ne. Ededekî pir mezin. Gava îsan di welatekî bû nasnama wî tune be yanî di qanûnê di mirî ye. Heqê wî çikî tune ye. Ew jî hêdî hêdî derket cihazê emin ê Sûrî derwêj kirin ku bi Xwedê hinek axa û muxtara hiştin ev tiştê bibe. Û xortina nivîsandin jî min dîtim got çawa hûn ev gotina dibêjî gotina emnê Sûriyê Em ket nîqaşê bi got baba baya meşrû e. Bela xwedayê biqulpînê sefhê. Erê. Me şitkaş bi pê xwe. Got ev ihsa mersûm teşrî'î reqema wî 93 tarîxa 13 8 1962 dar reîsî cumhuriyê ev mersûm xistiye. Wextê bû mersûm mana xwe bû qerarek siyasî. Te çawa xistiye dustiyê du muxtara 120 hezar insan nasnama wan ji wan hatî kişandin. Rabû min got a rast ew em bin em binivîsin û wesaiqa bînin. Taban vana giştik wesaiqin tê de ne. Erê min dît ji xwe wêne jî tê de hene eşxasê rast e. Me ev jî daxist wek wesîqe red li ser sultatê emnî. Bi mer derket tiştê ku hikûmeta Sûrî pêşkêşî Lijna Hiqûq li Însan a Mitehîdê kir sala 96 a de derket eded 246465. Wan gotiye ha. Tim digotin tune ne, hindik in. Erê. Lê vay belkî paşiya wê vay kaxetek di nav de yê. Erê min dît ew. Anha piştî Beşar Esed nasname vegerandin ji xelkê re. Erê. Ka bê çi qas derketin yani îcarê. Hema em karin bibêjin ê ku resmî di sicillatê medenî de mewqeyê Sûriya lil edale wel heqîqe derketiye. Dibêjin ê qiyûdê wan di Mudîriyet Ehwal Medenî li Hesekê 346242 Evana ecanib in. Û ê mektûm el qeyd ne ecanib in û ne sûrî ne 211000. İcmala wan dibe çi qas? İcmala wan dibe 500 000 û erê 504 000. û hîn jî 41000 mayê nüfusê xwe nesendine. Ev ya. Me çêkir. Belê. Ez ez hinekî ew ê li ber destê te jî nas bikim. Yani cime heye piçekî dema me jî kurt e li min bibûre. Ez hinekî wan erê yê li ber destê te mesela çi di wê dera de heye. Tiştê ku belkî nebûye. Evana wek me got navê van kitêbana val cem te ne. Aha. Teqrîben şeş kitêb çêdibin. Lê li cem me du kitêbê esasî hene bi dest nivîsî yê. القضية الكردية بعربي دبيجن القضية بسكليتا كردي نابرة حل الديمقراطي سلمي ديمقراطيات واشتانا ونهج الامني شوفيني بله يعني دوزا كردي يعني نرينا ام چاوا نرين قضيه كردي چاوا اره gerek bi rengekî demokratî û aştî be û emnê Sûrî û nehca hikûmeta Sûrî a şofînî A Ansirî ew çawa dibînin? Ew kitêb ew jî giş çilo çi qerara hikûmî derketî, çi icraatê kirine giş me xistine. Ji sala 50 wextê partî tesîs bû, 50 û niha girtin çêbû, girtinê şêstî çêbû, ehsa çêbû, Hîzam Erebî çêbû, filan û hat kuştin, heqwas umal ser rehandin, heqwas mektebe girtin, heqwas giş tê den. Ew jî wethaiqin yanî wek wethîqe em çêkirine. Bi rastî belkî emel heye heg em vegerin hîn nebiribin yanî ji ber gelek mekatib şewitandine belkî hebe. Û kitêba dida Federasyonê Qebailê Milan. Bergî qebîla Milan di tarîxê berî Îslamê ye. û perçakî baş ji tarîxa Kurdistanê ronkayî dike. Ew jî çêbûye. Û hinek meqalatê mezin dirêj min nivîsandine ser tevgera Kurdî, hiqûqê însanê Kurdî nabêna nazariyatê medenî û nabêna edyana de Gelek nedewata de muhadarat danê ev ya kirine heya niha. Belê. Mamoste yanî me bi giştî karê te nas kir. Karekî bi rastî pîroz e dema ku mirov jiyana xwe ji bona lîkolînkirina li ser taybet doza Kurdî û netewê Kurd bimeşîne. Ez wê pirsê ji te bikim. Mesela tu wekî kesayetekî Kurd Ji Rojavayê Kurdistanê te çi qeysî erk û wacibê xwe dît ku tu li van mijarê hanê xwedî derkeve, tu bi xwe lîkolîn bike. Di jiyana xwe mesela tu jiyana xwe bikerisîn ji bo vî tiştê ha. Bêguman yani wek min ji te got ez qut nebûm ji tevgera Kurdî. Karê hizbayetî, partîtî min kirî heyanî 73 siya. Yê pê ber zerfekî min ê xas hebû. Min nikarîbûm bi erkê xwe yî temamî rabim. Ê min qenaetê min lo madem ez nikarim rabim bi erkê xwe divê rêj xeynî xwe vekim. Seqafa me ew kultura me ev e. Çanda me ev e. Ez nikaribim rahijim vê qedehê divê rê bidim hevalekî xwe. Lê ez ji wan qut nebûm. Temamê wan. Ji temamê tevgerê ha. Ez û wan mutefeq bin yan ne mutefeq bin, muxtelif bin ne muşkilake. Bes dostaniya me heye. Erê. Ha. Qandek arşêfê li cem heye li cem partiya tu neyê. Ber parçê her perçe bûne vî arşêfê xwe şewtan vîya şewtan ji bo kes ser kesî negirin. Li cem min malumat hene. Baş in. Anha li ber me karekî din heye. Lê em destê me hinkî sar e em guhdarin kanê em ê çi bikin yanî. Ji ber ku ew merceê em lê vegerin wê de dimanê ez dixwazim dîroka tevgera Kurdî ji serî de ji berî damezrandina partiya ewil wextê hîn yek difikirî Kurdistanî ne difikirî wela ji Rojavayê me ji kesayetê berê em ji wê derê hêdî hêdî dest pê bikin heta roja îro tevgera Kurdî gelek mihetê wê hene. Yani ji 84a tişkî nuh derket. Belê. Tevgerek nuh derket bi şêweyekî nuh hat meydanê. Ez îro qala tevgera Kurdî bikim a partiya ewl hat damezrandin û ê kesê jê ve qetiya ez cizekî pir mezin perçakî mezin jê dihêlim. Fe belkî em karibin hêdî hêdî bi ser hev din em tevgera Kurdî a ji kevn de heta roja îro roj. Belkî îro roj jî ez dixwînim tişna û tişna jî ez pê re me. Rojane ez zanim çi dibe yanî. Ev tişta ya li pêşiya min e. Û eger rojekê destê min ket ez karibim li ser jinê jî yanî binivîsim ji bîdayetê gihîn wextê heyat muşa bû heyatek tevhev bû û heta îro rodê û çawa pêş diket û çawa zihniyet hatî guhertin. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin û ez ê vegerim li axaftina te dawî guhdarî bikim. Dibe? Em lê temaşe dikin. Bînerê me ji xwe dosya me ya çand amade ye. Kam lê temaşe bikin paşê dubare li we vedigerin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawiya mêvanê xwe em bi hev re guhdarî bikin. Bixwaze mamoste herî dawî tiştekî bêje kerem bik. Bê guman e piştî van salê xirab ser Sûriyê derbas bû, welat tev herifî û hilweşiya. Belkî bêhêvîtî li cem me geleka wenda bû. Îro hêviyek çêdibe tevî kesê hatine şûna rejîmê ne ji rejîmê çêtir in. Gelekî jê bi şûndketîtir in. Lê baweriya me re bi me re hebe û bi edaleta piskilêta me re hebe me re tim bi hêvî dibînin. Ez dibînim taqek vebûyî ronkayî têr tê înşallah ew ronkayî derbas bibe. Hema ez tişkî dixwazim. Wek min got cara ewil kesê me ez hêvîdar im bêbextiya li hev nekin. Bi mêranî wek kurd bi mêranî digot va ji dijminê xwe digot ez hatim te bi mêranî digot cêvalê xwe bisekin. Ev yek. Îhtîrama tarîxa xwe bikin. Ew kesê kevirekî çûçik bavê tarîxê tarîxê bi sewarîxa lê wî mirînê. Îhtîrama rewşenbîrê xwe bikin. Rewşenbîr ew dorbîna tevgerê ye. Dibîni, dibîni, tînî li pêş te datîne. Tu tevger e, tu siyasetmedar e, îca tu zanê mu'teyatê te çawa ye, tu kari muadelata çêke. Rewşenbîr mumkin e raya wî wek a te be, mumkin e raya wî duca be ji a te. Îhtîrama wan bike û wan tim di bala xwe kin. Hûn ser wan re derbas bibin. Hûn ê gelekî poşmaniyê bibînin. Em hêvîdar in miletê me bi ser keve û miletê me ê penaber bûyî vegerin malê xwe û dest vegerin karê xwe. Ew ê gelekî ava welatekî nuh ava bibe di bin siya azadiyê de û serkeftin ji miletê me re û serkeftin ji we jî re înşallah. Ez kêfxweş bûm bi we rûniştim saeta we xweş be. Gelekî spas dikin ji bo peşdariya te ku tu ji bajarê Hesekê hatiye bajarê Qamişlo bûye mêvanê bernameya me. Gelekî spas Ser çavê min. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê keliya hanê li me temaşe kir. Wekî ku mêvanê me yê destpêkê jî gotiye. Wekî ku mêvanê me yê ku niha li gel me rûniştiye dibêje Çi xwey senerînên cûr be cûr hebe, çi xwey senerînên belkî ne wek hev di nava civakê de hebe lê di encam de kurd in. Hevdu qebûl dikin, hevdu rexne dikin, di encam de jî qebûlkirin, hezkirin û wekhevî û yekîtî wê were misogerkirin. Ji we dibêjim xatirê we.